temaşevanên hêja. Derê hevalê ku rahêjin bila bila bên rakin. Tamam bi ser nawe. Belê temaşevanên hêja hûn dibînin ev çeteyên DAIŞ'ê ne. Niha xwe radestî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dikin. Hûn dibînin. Ev çeteyên DAIŞ'ê ne. Niha dindirê hewşa girtîgeha Sînaa de radestî xwe radestî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dikin. Niha operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li hewşa girtîgeha nû jê re dibêjin ya Xiwêran dest pê dike. Ev jî hûn dibînin du çeteyên DAIŞ'ê ne. Piştî ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê darbeyên mezin li wan xistin. Ji bo heval bi ser xwe bigirin. Batı kes teslim deme nêzîkê hevalê me dibin. Dido ben godanım. Belê temaşevanên hêja hûn dibînin ev ala YPG radikin çeteyên DAIŞ'ê ne niha xwe dixwazin radestî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bikin. Ev di girtîgeh bi xwe ye ev girtîgeh e. Ev girtîgeh e hûn dibînin. Dixwazin werin xwe radestî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bikin dixwazin xwe teslîm bikin. Niha jî ev dîmenên bi awayekî rasterast bi we re parve dikim. Dîmenên çeteyên DAIŞ'ê ne ku dixwazin xwe radestî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bikin. Hûn dibînin? Bice teslim be. Xwe ser xwe re neke heval, ser xwe re neke heval. Heval xeter e, ser xwe re neke. Qedexe ye heval. Hûn dibînin alên YPG radikin.